Meryem Cindo endamê Yekitî Êzidî Sûriyê rastî jî em jî îro salvegera yazdemîn ya binpêkirina xelkê me yê Êzidî di hundir Şengalê de em şermezar dikin. Rastî ew dîrok jî di wê rojê de 2014 me dît çawa yanî êşeke herî mezin bû li ser civaka me yê Êzidî hatî binpêkirin. Bin destê ev kesên ku hûro dibêje em li xwedî kesên ku bikaribin hûro di hundir di vê her deverekî de ku bi rehetî jiyan bikin. Yanî rastî jî dema ku tu dibînî bi awayeke çawa bi wehşî ku hatin berê xwe dane xelkê me Êzidî hundir Şengalê de bi navê ku ew kes in kufar in yanî ew kes ku bawerî wan bi tu kesî bi tu xwedayî nîne yanî yekser jî me dît çawa ew komkujiyet hundir Şengalê de komkujiyekî herî bi felaket bî derheqê civaka me Êzidî hatiye binpêkirin rastî jî me dît çawa bi hezaran jinê me hatin xetifkirin hatin kuştin û ew kesên ku di hundir di derê de jiyan dikirin ez çi bêjim ciwan çi kesên ku temenên wan mezin li pêşê wan dane kuştin bi demekê ku rastî jî gelekî zehmet bi germê û tîrî jî rojê ê herî zêdetir jî yanî me dî di hundir wan gelî û newala de ew gel perîşên perîşan ma kes nikarî tu zêdetir li xwedî hewara wan derketa yanî ew kesê ku gotinê em ê xwedî li vê xelkê derkefin em ê wan biparêzin pêşmerga lê mixabin lehzeyê dawiyê jî me dî çawa çekê xwe hîştin û paşve jî vegeriyan yanî nikarîn ew civak xwedî lê derketana. Yanî ev peymanên ku navberê hikûmeta a Qedepê û hikûmeta a Iraqê hatiye îmzekirin nehî cotmehê de yanî sedem ev bû jî ku bazarê ku hatinên hev kirin ku çawa vê gelê bi qirkirinê re bidin derbaskirin. Daxwaza wan ku ji binî de gelê Êzidî bi qir bikin lê me dît ew qas êş, ew qas tehlûkê bi civakê me Êzidî re hatiye binpêkirin. Yanî rastî jî bi hejmareke girseyê hîn heyûnî roja îro jî nasnama wan kesan ne diyar e. Me dî ev kesên ku rastî jî komkujiyên cemayî hatiye binpêkirin derheqê wê civakê de zarok ev kesên temen mezin jî yanî heta roja îro jî em her tim dibêjin em dibêjin dema ku ew hêriş hatiye binpêkirin ne ku ew însan ku bikaribin teslîmiyetê qebûl bikin her tim li ber xwe didin. Yanî me dî piştî ku piçekê yanî keç û xurtê me yê ku ji çiyayê derketin berê xwe dane hewara Şengalê li xwedî wê civakê derketin ew civak rêzgar kirin êdî hundir Şengalê de keç û xurtê me quweta xwe leşgerî dane ava kirin zêdetir ku çawa ku bikaribin xwe perwerde bikin çawa ku bikaribin parastina xwe bikin helbet ti kes nikare parastina wan bike eger êdî ew bi xwe bi xwe parastina xwe nedin ava kirin yanî heta îro roja îro jî em dibînin li her deverekê xurtbûna wan hatiye çêkirin her tiştekî xwe dane ava kirin îro bi xwe bi xwe bi rêve dibin ev jî sedemê ku derheqê wan de ev binpêkirin hatiye binpêkirin ku gihiştiyê ku bikaribin hinekî zêdetir yanî ew civak careke din ku bikaribe li ser lingê xwe bisekine. Yanî em dibînin jî rastî jî ev dewletên navnetewî, dewletên ku îro bi riya dewleta Tirkiyeyê dixwazin her deverekê va tiştên wisa jî bidin binpêkirin. Yanî ne tenê di hundir Şengalê de bû, me dît çawa jî li her deverekê heta roja îro jî berdewam e. Daxwaza wan ku her tim vê civakê bi qir bikin, civakê bi tehlûkê re derbas bikin. Yanî em dibêjin vê dawî meselen ev komkujî ku di hundir sahîl de hatiye binpêkirin. Yanî ew kesên jî ku mafê wan heye ku bi rehetî bi mafê wan di hundir Sûriyeyê de jiyan bikin. Lê êdî em dibînin ev siyaset bi her dere dirêjtir dibe. Ev siyaset digê astekê ku her tim ji vê civakê ji hevdu qur bike. Lê rastî jî îro bi xurtbûna me hemî weke civakê ku li her deverekê em jiyan dikin zaten fikra me yek e, doza me yek e. Em ê hewl bidin jî bi îradeya me herî xurt, bi hemî keç û xurtên me, jinên me em ê bikaribin hên xurtbûna xwe rêxistinî em ê bidin avakirin, hemberê va fermana bisekinin. Yekser jî êdî rastî jî ez dikarim wînim ser ziman roja ku jiyana me kirinê rojên êş em wan roja bikin roja ronahî. Yanî daxwaza me jî wek civaka Êzidî çawa meselen xwestin di wir de tiştên wan yên bingehî biroxînin xera bikin îro jî li ser axa Rojava axê ku tê naskirin bi xwîna şehîda hatiye avdan em eynî di wê rojê de jî pîrozgehekê didin avakirin ev pîrozgeh zêdetir nîşanê civaka Êzidî dide xuyakirin yanî bi çi awayî be çiqas ku bihêlin ku bikaribin ser me komkujiya bidin meşandin em ê hîn zêdetir ku bikin rêxistina xwe bidin xurtkirin û em ê hewl bidin jî bi hemî bi hev re bi hemî pêkhateyên bi hemî kesên ku di vê derê di hundir Sûriyê de yanî jiyan dikin em bi hev re Sûriyeke demokratîk û em bikaribin tê de jiyan bikin. Navê min Mecdolîn Îbo ye, Yekîtiya Jinê Êzîdî yê Rojava. Yanî bi rastî ev rojekî yanî nizam me re çi bêje rojekî yanî hemû dinya gereke li ser bigirî yanî. Yani bi rastî yanî fermanekî herî qirêj bi destî DAIŞ'ê hate ser miletê me yê Êzîdî. Ya em va rojê bi bîr tînin û em dibêjin yanî înşaellah em ê va rojê hêdî ji ber roja reş bû lê em ê spî bikin bi yekbûna jina destpêkê û bi yekbûna hemû miletê me yê Êzîdî û hemû miletê Kurd. Û yanî em dibêjin yanî gereke carekî din em nehêlibin ev ferman bi serê ne Êzîdiya û ne Kurda û ne dinyayê tev de were.